Belê, em li Mezargeha Şerfedînê yan jî bêjin gundê Mezargeha Şerfedînê li vê derê jî bi yada Newrozê agirê Newrozê li vê derê wek di dîmenan de diyar hate helkirin ji aliyê xelkê vê navçeyê ve. Niha jî em peyama Fermandeyê Hêzên Pêşmergeyî Berêz Qasim Şeşo werbigirin. Berêz li destpêkê Newroza we pîroz be. Peyama te çi ye di vê rojê de? Berê her tiştî hûn bi xêr hatin, xêr hatina we dikim. Em Newroza hemê Êzîdxanê pîroz dikin. Bilhesel ev Newroza Êzîdiya ye. Newroza Cenabê Serok Mesûd Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Mesrûr Barzanî hemû Kurdistaniyan pîroz dikin. Bi xêr hatin. Em Eîd û Newrozê hemû Kurdistaniyan her çar parçe Kurdistanê pîroz be. Gelek bi xêr hatin. Belê. Seyda di ev sale de peyama xelkê bi tir li ser aştiyê ye, li ser Selam e. Peyama te ji xelkê re çi ye? Hêvê ji Xwedê dikin aştî li hemû dinyayê çêbibe. Her car bardê Kurdistanê. Kuştina biratiyê nemîne careka din. Hemû destê xwe biratî bidine yek û di û Kurdên me hemû bine yek. Bi aştî, biratî, şer û malxerabûn û birakujî careka din nebe. Hûn bi xêr hatin. Gelek spas. Newroza we pîroz be careke din jî. Belê wek me amaje pêrî Kirî ku li Mezargeha Şerfeddîn agirê Newrozê hate hilkirin ji ba xelkê ve ku salane li 21î Adarê agirê Newrozê dihête hilkirin û ahing yan jî hefle ji bal xelkê Şingalê ve dihêne gêran. Ev sale jî heflên cuda yan jî ahingên cuda cuda hatine gêran lê di niha jî de li Mezargeha Şerfeddîn wek di dîmena de diyar agirê Newrozê Ji bal xelkê vê navçeyê ve hate hilkirin. Wek me gotî di pê jî de ku salane li vî cihî agirê Newrozê ji bal xelkê Şingalê ve dihête hilkirin.